Belê temaşevan hêja her li ser heman babetê şerê Reqayê her wiha pêşketinên Mertala Furatê jî li Bakurê Sûriyê. Em ê biçin Almanya li gel Tengezar Marînî nivîskar. Mamoste Tengezar dema te baş be. Mamoste em ê ji şerê Reqayê dest pê bikin. Bintagon tekez dike ku ew şer nêzîk e wê Reqayê jî dûrpêç bikin di demeke nêzîk de. Her wiha dibêje em hevkariyê bi rejîma Esed re nakin. Baş e xwendina te ji van daxuyaniyan re ji destpêkirina şerê Reqayê re çi ye? Destpêkê de bi rastî pirs eger tu carekê dî dubare Mamoste Tengezar min got ev şerê Reqayê gelek daxuyanî gelek ragihandin hene ku ev şer nêzîk wê dest pê bike. Bi taybetî dûrpêçkirina bajarê Reqayê, Amerîka wisa dibêje. Baş e xwendina te ji vê yekê re çi ye? Gelo di demê nêzîk de wê şerê Reqayê dest pê bike li gorî nerîna te? Ku li Mûsilê çêbibê gaveke pêşketiya bo nêzîkkirina şerê Reqayê. Ev ji hêlekê ve. Ji hêla dî ve şerê Reqayê yan jî rizgarkirina Reqayê dikare kartêkirinek mezin ya negatîv li ser DAIŞ'ê yan li ser IS DAIŞ'ê bibe ku sist bibin. Lê hê jî pirsgirêkên rizgarkirina Reqayê hene. Pirsgirêkên bi Tirkiye re hene, yê Rûsya bi Tirkiye re hene, yê USA yanî yê Amerîkayê bi Tirkiye re hene. Hêzên ku tê de şer dikin kî ne hinek ji wan wekû terorist têne dîtin ji hêla gelek hêzan ve û hinek jî wekû yên ku dibin mu'tedil in ew jî têne dîtin. Lê bi her hal pirsa gelekî zor di nav wê de wekî şerê Reqayê beşdar bibe Kurd in. Tirkiye naxwaze beşdar bibe. Ez bawer dikim wê Reqa jî wê di demeke nêzîk de eger belkî bi hev re ew Mûsil bi hev re jî yanî karê wiha jî bibe eger ku planeke wiha eskerî hebe wê karibin dibe ku şerê DAIŞ bibêje DAIŞ zeîf li hev bigere jî ji ber hêzên ku şer dikin li Iraqê û hêzên ku li Sûriya wê şer bikin hêzên cuda ne her yekî hêza wan heye li ser erdê û kartêkirina wan di şer de jî heye. Mamoste Tengezar yanî gelek alî radighînin ku ew ê di şerê Reqayê de beşdar bin. PYD dibêje em ê beşdar bin, Tirkiye dibêje ez ê beşdar bim, rejîma Esed jî her wisa, Ertêşa Azad a Sûriyê jî dibê ez ê beşdar bim. Wê çawa ev hemû grûpên li dijî hev yanî nerînê wan ne weke hev in, wê çawa li gel hev li Reqayê şer bikin? Bi rastî ev pirsgirêkeke gelekî mezin e. Rast e lê li hemî cîhan IS yan jî DAIŞ wekû dijminê herî mezin dibîne. Tirkiye dibêje ez ê beşdar bim û ez nahêlim Kurd beşdar bibin. Yê dî jî her wiha bi rengekî ji renga dibêjin em ê beşdar bibin yan jî ecnîdê we başka hene. Yê ecnîdê Kurda jî bêgoman hene. Ez hêvî dikim ecnîdê Kurda bi nivîskî ji we re hatibine nivîsîn çawa wê bikin yan jî danûstandinê we eger Di rizgarkirina Reqayê de beşdar bibin wê çi gihê Kurda? Eva gelekî giring e. Eger hêzê Kurdî yek bana ji xwe dikarîbûn vê pirsê zû çareser bikin. Lê di behweriya min de wekû ku Townsendson ew berpirsê eskerî yê Amerîkî yê ku li Iraqê û Sûriye berpirsê wan eskerî dibêje her dewleteke ku pişikdar bibe di cenga li dijî DAIŞ'ê de em ê gelekî kêfxweş bin. Bêguman lê ji alîkî dî ve jî ew cihek heye yê ajansekê ya Amerîkî dibêje wê em ê Amerîkî pişta xwe yan jî pala xwe bidin wê hêza xwecihî ya ku li wê dibe. Hêza xwecihî bêhtir ji wa ku Kurd in belkî gelkî kartêkirin kartêkirineke gelekî mezin li wa hebe. Yanî nerînên cuda hene. Lê di baweriyan de Kurd wê beşdar bibin. Wexta ku Kurd jî beşdar bibin hêviyek jî heye. Bêguman lê tehlîlatên siyasî dibêjin wekû ku ketina şerê Minbicê de û Minbic rizgar kirin û ji Minbicê bi hesanîbûn derketin. Ez hêvî dikim wiha wilo nebe tiştek Kurd weke Daxwazeke wa hebe, daxwazê wa zelal hebin û piştî rizgarkirina Reqayê wê çi bibe? Pirs pey ji Reqayê yanî piştî rojekê yan jî programê. û projektê piştî rizgarkirina Reqayê wê çi bê wê kar wê fêda wê yan jî mifaya wê ji Kurda re çi bê eva giring e. Di baweriya min de wê ewqa hêzê ku bixwazin beşdar bibin wê Amerîka jî û Rûsya jî wê hêlin ku beşdar bibin. Di dawiyê de ji ber armanca wan rast e belkî tiştine ser carna şer li vê dê dibe yan şerê ragihandinê li vê dê yan li ya dî dibe lê metirsiya mezin, biveya mezin, xetera mezin DAIŞ e li ser herêmê û li ser aştiya cîhanê. Lê mamoste yanî li Bakurê Sûriyê dema ku ev Mertala Furatê derbasî na ev operasyona Mertala Furatê dest pê kir li nava Sûriyê, Ji wê demê de gelek caran şer û pevçûn di navbera Sûriya Demokratîk û Mertala Furatê de çêbûye. Yanî metirsî tune ye li Reqayê şer bibe şerê di navbera ev grûpên beşdar di operasyona rizgarkirina Reqayê de. Ew li ser zîrekbûna Amerîka dimînê bi rastî. Eger wiha bê gotina te û pirsa te jî gelekî durist e, gelekî jî rast e. Eger wiha bê wekû ku Mertala Furatê wexta ku derbas bû û şer di navbera hêzên Sûriya Demokrat de û wê cenga wa hêzên ku ji hêla Tirkiye ve têne piştgirîkirin wê şerekî gelekî xirab li Reqayê çêbibe û em bi xwe jî dizanin yanî Tirkiye destê wê hê jî digel DAIŞ'ê heye. Çendî ku dibêje ez dijî DAIŞ'ê me eger yek bibîne şerê ku li dijî hêzên Kurdî ku dibin yan jî Sûriya Demokratîk ku dibe gelekî kêmtir zêdetir e ji şerê ku li dijî DAIŞ'ê dibe. Her çendî wiha ye ji ber diyar e heta niha jî û xuyayê jî di gelek belgeyan de jî derketiye, di gelek ajansan jî behsa wê kiriye ku Tirkiye sûdeyeke gelekî mezin ji ji DAIŞ'ê wergirtibû, sûdeyeke aborî. Lê niha ketiye wê hêza ku li dijî DAIŞ bike, Amerîka nabêje na, lê Amerîka li ser zîrekbûna wê dimêne çiqasî karê bibe navber di navbera van hêzên li dijî hev de ku şer ji dêvla ku li dijî DAIŞ'ê peyde bibe, li dijî xwe bi xwe peyde bibe, êdî stratîciya eskerî ya Amerîkî bi yek derbê tê şikandin û ez behwer nakim bi wî şêweyî Reqa karibe rizgar bibe. Lê eger na DAIŞ bi xwe parçeyek ji wê hêza ku Tirkiye bi xwe piştgiriya wê dike. Eger ji xwe mahiyet yan jî di navbera wan de danûstandin hebe em wexta Tirkiye derbasî gelek ciha bû hema şer tê de çênebû DAIŞ'ê ew beta bûn. Lê sûretên jî derketin ku DAIŞ'ê bes tenê cilê xwe parandin. Yanî metirsî di wê de heye Amerîka te çi radeyê wê karibê wê rêk bixe li ser wê serketina rizgarkirina Reqayê dimînê. Belê, gelekî spas. Nivîskar Tengezar Marînî ji Almanya Tulgelme bû. Gelekî spas li ser şiroveyên te.